Ev ablûqe û ciza li ser saziyên Îranê çend dê li fişara nêvneteweyî li dijî Îranê û hikûmeta Îranê zêde dikin, şarezayê pirsên Rojhilata Navîn û pirsên Îranê birêz Abdullah Hicab ji Oslo, Nerwîcê rastewxwe bi me re ye. Keke Abdullah dem baş, em spasiya te dikin careke dî piştî demek dirêj tu dibî mêvanê me. Min dixwast ez bibizanim yanî ev ragihandina Wezareta Xezîneya Amerîkî ku dîsan heft heşt nav xistine lîsta cizayan ku tole li ser wan dadinê û bi taybet jî meseleyên bazirganî. Çendê fişara cîhanê li ser rejîma Îslamiya Îranê zêde dike? Ez bawer im gelek baş bû ku vê carê Amerîka hinekî sîstema xwe ya gemaroyan ya dorpêçên li ser rejîma dîktator e Komara Îslamî hinekî jîrtir kiriye, bi amanctir kiriye. Van dezge û van saziyan bi amanc digire ku em dibînin bi awayeke rasterast di zêdegaviyên Komara Îslamî de rol hene, dewr hene. Lewma jî eger bê û sîstema cîhanî, sîstema zal bi ser ya hakim bi ser polîtîka navneteweyî, polîtîkayên aboriya navneteweyî rê bidin, alîkar bin, îhtimal heye ku ew yek bikaribe alîkar be bona hindek ku zêdetir zextê bêxe ser rejîmê û hewl bide ku van saziyên ku di van polîtîkayên rejîmê de, di van zêdegaviyên rejîmê de rola sereke henî, van bi amanc bigire, wan hinekî sinûrdar bikire, karê wan sinûrdar bike. Lê gelo ew ê bikare ser bike û yê yeksere pêşiya rejîmê bigire, ew pirsek e ku ez bawer im bersiva wê carê zû ye. Kak Abdullah bêguman te di dengûbasan de bihîstiye van çend rojên dawî êrîş têne kirin li ser çendîn cihan. Bo nimûne pêr êrîşek li ser karwanekî kamyonên wan hêza ku bi ser Îranê bûn di Sûriya de. Berî wê bi rojekê êrîş li ser cihekî navendekî hat kirin di nav Îranê de. Herçende Îranê negotî ew navend çi bûye û pênasî jî nekirî ka kî ye lê dengûbas behsê hêndî dikin ku Îsraîlê ew êrîş kirin. Herdu jî. Çima Îran behs nake û çima nabêje ka çendê ziyan hebûye yan çendê ew cih giring bûne ku bûne armanca êrîşan? Ne tenê Îran, hemû welatên ku li barê ewlekariyê ve hinekî kêmasiyê xwe dibînin, kêmasiyê xwe bêjin kêmasiyê wan hene, hinekî van mijara vedişêrin. Lê rejîma Îranê cuda ye li gel hemû sîstemên din ê cîhanê ji ber ku rejîm heta tiştê eşkere jî vedişêre û berva jî nîşan dide. Û rastiyê de rastî jî ew ye ku beşek ji nûçe û agahiyên ku di pêwendî li gel van çalakiyan de, van hereketan de têne belavkirin, ew jî hinekî bi awayekî zêde li hedê xwe hene, zêde li rewşa ku heyî hene. Lewma jî têkeliya têkelkêşik e ji dezenformasyon ya înformasyonên şaş li gel sîstemekê ku her tiştî vedişêre. Lewma jî rejîm agahiyan belav nake. Lê rastiyek ew ye ku aliyên ku dixwazin zerbê li rejîma Komara Îslamî bidin, hin xalên lawaz e rejîmê, hin xalên zerbepezîr e rejîmê dîtine û di wan rêyan, li wan kanala de zerbeya rejîmê didin. Ew jî nîşan dide ku rejîm dikare ser xwe bike lê nikare xwe biparêze. Ti hat gotin ku ew saziya berî çend rojan bûye armanca dronan di Îranê de, ew jî saziyek taybet bû bi dirustkirina dronan, rast e? Vedibêjin yanî hemû nîşane nîşan Îran bi xwe dibêje zerbeyekî wisa nexwariye lê nîşana hin nîşaneyê hindê hene ku hedefa xwe armanca xwe girtiye li armancê ketiye û zerbe jî lê ketine lê gelo ew zerbeyê bikaribe pêşiya hereketa Îranê bona sazkirina van dronan bigire ew tiştek cuda ye ez bawer nakim ku ew hereket hin serketî be ku bikaribe zerbeyekî cidî li saziyên pîşesaziyê çek û silahên rejîmê bigire. Kak Abdullah yanî duh mêvanekî me dîsan heman babet em li ser pirsîn li ser wêna wî got Îran naxwaze bêje ku Îsraîlê ew êrîş kirine çi got eger got divê bersivê bide û navê bersivê bide yan nikare bersivê bide rast e? Hin kesan li Îranê hin bêjin karbidestên rejîmê dibêjin ku Îsraîlê ew kar kiriye lê ew jî ne zelal e. Niha Rastiyek ew ye ku rêxistin ya bêjin saziya ku herî zêde, herî xurt li Îranê li dijî Îranê şerê çekdarî dixwaze bimeşîne Mucahidîn e, Mucahidînê Xelk e. Gelo hin projeyên wan yên hewbeş hene, hin alîkarî, hin hêsankariyê her du aliya bi hev re hene bona hindê ku bi hev re zerbeyê li rejîmê bide ew tiştek cuda ye. Lê gelo Îsraîlê ew kar kiriye nekiriye ew zêdetir dikeve çarçoweya şerê propagandayê. Ez bi xwe li ser vê baweriyê me ku ne dûr e Mucahidîn ew kar kiribe. Belê. Kak Abdullah min dixwast ez ji te bizanim van dengûbasên van çend rojan ên herêmên Kurdan û ên xwepîşandanan çi ne? Belê. Rejîmê kariye hinekî pêşiya xwepêşandanan bigire lê amadekarî hene. Van çend rojê dawî me dît dubare dîsan xelk dixwaze û hewl daye hatiye kolanan hatiye meydanan û xelk xwepêşandanan dike. Yanî rewşa Rojhilatê Kurdistanê her vekî caran rewşeke pir le bêjin bûyer e. Her demê girtin hene heta sizayên êdamkirinê hêdî hêdî wê dixwazin birêve bibin. Lê gel bi rastî jî paşekişe nekiriye. Gel hê niha jî amade ye, gel hê niha jî hewlên xwe dide. Lê rewşa ku niha rewşa ewlekariyê li herêmên Kurdistanê, li bêjim Rojhilatê Kurdistanê niha zêdeyî li caran hatiye tundtirkirin û rejîm serkuta xwe zêde kiriye û hêzên zêdetir anîne. Li ser vê esasî jî pêşiya xwepêşandana dike lê pêşiya îradeya xelkê bona dijberiya rejîmê, bona dijayetiya rejîmê ne nehatiye girtin û nekarîne bikin. Tundiya tundiya rejîm bi kar tîne li herêmên Kurdan li herêmên dî egerê hindiyê ku xwepêşandan heta radeyekê sist bin? Ez bawer nekim ji ber ku niha berî çend rojê yek du mamostayên ayînî girtin ku di nava civakê de piştgiriya xelkê kirin û mamostayên din ê ayînî jî di niha plana rejîmê de ku van jî bigirin. Yani nûçe hene ku bilî van du kesên ku hatî girtin çend kesê din ê jî di rojeva rejîmê de ne ku bigirin. Ew kesanek in ku di nava civaka sivîl de kar dikin. Ew kesanek in ku xelkê bêjin rola civakî hene, rolên siyasî nînin, rolên civakî hene. Dema ku ew girtin bêguman xelkê zêdetir li wan xwedî derdikeve. Li ber hindê jî ez bawer im ku rojên pêşeme de Îhtimal heye ku tansiyon ya zext li Rojhilatê Kurdistanê zêde be, îhtimala heye ku xwepêşandan û û hereketên dijber jî zêde bin, ew îhtimal heye. Şarezayê pirsên Rojhilata Navîn û bi taybet yên Îranê Birêz Abdullah Hicab ji Oslo, Nerwîcê bi me re bû. Gelkî spas. Spas bo we ji weşanê xweş.